Temaşevanên Rojava yên hêja û delal dîsa em li bernama xwe ya dîrokî em vegerihan ya bi navê Dîroka Me û xeleka me ya îro ya 26ê dîsa li ser dewleta me ya Hesnewê ye. Me got Adil Dewle piştî ew pîlanê xwe pêk anîn û ew nakokî di nav zarowên Hesnewê de keys li wa anî karîbû ku ajev bidê alîkî û artêşek rêkire ser Kurdistanê. Kurdistan di wê demê de digotinê herêma çiya biriya ku navê bibê Kurdistan lê digot erdê Kurda erdê Kurda. Ew herêma çiya jî nexşeyê min ser destê xwe çêkiriye ji we re. Herêma çiya Yani em karin bên ji xwe me got Sengerê Selcuqî navê kire Kurdistan. Kurdistan bêhtir ji hinek ji bakur û başûrê Kurdistanê û rojhilatê Kurdistanê bû. Û ji xwe hingî digot paytexta wê ne bajarê Bihar bû. Bajarê Bihar bû. Lê ev ne dema niha dewleta me ya Hesnewî de bû. Ew piştre bû ew lê navla dikirin. Lê dewleta Hesnewî de di gotinê de herêma çiya, iqlîm il cîbal, iqlîm il cîbal. Me got adet dewle êrîşî herêma çiya kir û me got mixabin bi ser jî ket. Bi ser jî ket û heta Sermaçê jî dagir kir û heta Navendê jî û heta keta Hemezanê de jî keta heta Hemezanê de. Û Piştî wê yekê jî zarivê Hesnewê mixabin hineka xwe radestî wî kir bi navgînî weke bêje bi wasitaya Ebû Nasir Xweşaza gelek zarivê Hesnewê hatin xwe radestî Edet Dewlê kirin û Edet Dewlê çi kir ji va zarivê Hesnewê Ebdurezaq û Ebî Ela û Ebû Ednan û Bextiyar û Elî û hinek serkirdeyên Kurd yê ku di rûyî de rabûn hemû avêtin zindana de. Zindana de. Wekî Tirkiyê dîsa gelo wê helwesta Adat Dewlê wê Bedir re çi bê. Me got Bedir hingî serokê dewletê bû. Lê mixabin ew birayê wî na têr diketina milmilandinê de, sîraê de. Çi kir qedrê wî girt ew neavête zindanê de û wekî tikê jî xelat jî danê de. Ew xelata wî na çi bû? Şûrek û xurcezîneka ya hespêk hêl ji zêr danê de û kire mîrê eşîra Berzîkaniyan. Kire mîr. Yani nekire serok, kire mîr hanî kem bêj nebin ji mafê wî na danî. Kire mîrê eşîra Berzîganiya Berzîganî lê ew bi xwe serokê eşîra serokê dewleta Hesnewî bû. Û wekî Tirkê jî qedlê qedrê Asim jî û qedrê Ebdilmelik jî girt û ew ê zindanê de çi anî serê wana mixabin kuştin. Kuştin û malê wa jî wêran kirin û malê destê xwe dayên ser malê wa jî malê wa jî bir û bi ser de artêşek rêkire bi ser sermacê de xuya dike hê kesê berxwedêr li sermacê hebûn û sermac sermac jî dagir kir û malbatên mezin ê eşîra me ya berzîkaniyan hemû malê wa talan kirin ew kengî bû weka me gotî 369 koçî de bû. Ev ada dewlê hal û anî serê dewleta me ya Hesnewê lê heta niha me got bi ser Bedir de neçûye. Bedir yê got carê serokê dewletê me got ew kire xwe ada dewlê kî bû yanî dewleta Bêhî xwe hemû destê nade bû. Dewleta Ebasî qels bû dewlet û tişt siyaset hemû destê Buweyhiya de bû. Buweyhî jî me got koka xwe Kurd in xeleka me ya borî de me behs kir ji şûnmayê me yê Sasanî ne. Asim me got ew jî kurê Hesnewê ye. Asim û serkirdina din jî di rê Bedir de mixabin rabûn. Xwestin rêveberiya eşîrê jê bistên lê Bedir wê hewldanekê ji eşîrê dest pê bike, wê eşîrê paqij bike, lev kom bike, serrast bike, nûka vê jê dest bi avakirina dewleta xwe kir dîsa. Karîbû xwe ji wa xilas bike û eşîra xwe xurt bike. Û dewlet çi kir nûka vê jê dest avakirina dewleta xwe kir û tev xaka erdê dewletê kete destê wî neda. Û ma dilsoz ji kê re? Ji Ada Dewlê re. Ji Ada Ada Dewlê yê ku ew qedrê wî girtî. Yê ku qedrê û xelata şûr û xurcînê zêr jî dayê de. Ma dilsoz jê re û alî wî jî dijî Fexr Dewle kir. Fexr Dewle. Lê piştî mirina Ada Dewla ew û Fexr Dewla li hev hatin. Vê yekê kir ku Şeref Dewla yê kurê Ada Dewla bibe dijminê wî na. Lewra vêca Şeref Dewle niha kete cihê Ada Dewle de 377 377 koçî artêşek bi serokatiya Qaratekîn Cohişyarî Qaratekîn Cohişyarî rêkira dijî Bedir dijî Ebû Necim Nasirdîn û Dewle û cengeka herî mezin ku dê ava bû li Kirmanşanê ava bû. Li Kirmanşanê pêk hat ew ceng mezin bû, qurs bû bi rastî. Di vir de Bedir zanebûnek pêk anî, pîlansazîk pêk anî. Pîlansazîk pêk anî di vê pîlansaziyê de sûde jê girtin. Yani çawa? Qaratekîn Cohişyarî di şer de ye, di şer de ye û Bedir artêşa xwe şer vekişand. Me got Kirmanşan, Kirmanşan. Qaratekîn êrîşî artêşa Bedir kir li Kirmanşanê û cengeka mezin lê kar hat. Kar hat. Û di vir de Bedir zanebûna pêk anî. Di nîvê şer de xwe ve bi artêşa xwe ve xwe vekişand. Xwe vekişand. Xwe vekişand û derket, derket. Ji Qere Tekîn Weyeqeyî yê Şeref Dewlê Yê ku dewlet destê wî neda. Ji wê ye qey bi ser ket û ji wê ye qey artêşa Bedir şikest û baz da. Kêfa xwe anîn û dev ji şer qeran û çekê xwe ber xwe re berdan û dest talana kirin bi nava xenaim. Dest talana kirin û li ser talan rûs û li wê çolê li hevdû leva kirin. Û belkî hani wan re pev jî ketin ser ew talana. Di wê yekê de wilo bû Di wê rewşê de Bedir çi kir? Li wa vegereha, li wa zîvirî û hat. Wextê hat ewna ne amade bûn şer re. Bedir ji şer re amade bû û bi hêza xwe ve. Ew şikandin cê de û deverên herêma çiya yê ku di wê artêşê de hatî dagirkirin û beriya hingî ser destê Adil Dewla û niha ser destê Şerif Dewla û ser destê artêşa Qeretekînê ku hatî jî piştî artêş kire der ew deverê xwe yê herêma çiya herêma me ya Kurdistanê tev vegerandin û wekî Tirkî sînorê xwe yê dewleta xwe jî fireh kirin. Yani em karin bêjin ev cenga hanê bû delîve ji çi re? Delîve ji vegerandina sehwa dewletê re û rizgarkirina erda wê re û berferhkirina wê na jî. Yani piştî vê cengê Bedir karî bû û çemê Kerxê heye. Çemê Kerxê heye dikeve aliyê başûrê Iraqê de karî bû Waqa deverê rohilatî çemê Kerxê rizgar bike werê bigê heta devera çemê Kerxê jî û Qeretekîn çike Qeretekîn piştî ji Kirmanşanê şikest bal da revî û hat vegera Kûdê vegera hata Bexdayê aliyê Şeref Dewlê. Yani vê ev cengeha bû guhertinek ji Avakirina nû ya dewletê re. Me got Bedir herêma xwe ya çiya jî vegerand û wekî Tirkiye jî heta bajarê Şehrezûrê jî vegerand. Ev jî serkeftinek bû. Û ji xwe di wê demê de, di wê demê de, di wê serkeftina Bedir de hingî nûka Xelîfê Ebasî navê Bedir kira Nasir li dîn û dewle. Nasir li dîn û der Xelîfê Ebasî ew nav lê kir. Û bi rastî derket bi qasî wî navê xwe. Lewra vêca 388. 388 yê koçî ew dewlet nûka bihêz kir dema vegeran weke dema bavê xwe Hesnewê û dewlet ma bihêz û xwert û xwe belga çaksazî wî û avadaniya Bedir di dewleta me ya Hesnewê de dine xuya kirin heta kengî mixabin dîsa lê em mixabin heta 400 koçî heta du dor hezar û henekî hezar û deh pazdehekê zayînî mixabin guhartinek ne baş dewletê de çêbû. Ew jî mesela nakokiyê malbatî. Enha em bêjin nebêjin kurekî hebû navê Hilal bû. Hilal rast jî bavê xwe rabû lê mêrxasek bû Hilal. Ew jî jêhatî bû lê mixabin dibêje ka suncê wî ye suncê bavê wî ne belkî niha wextê ez biaxivim temaşevan nema têgihiştina bistêne. Yani Hilal weke kurmanciya me gotî kurê jin bavê weke jineka wî ya dî hebû û qedrê wê jinê nedigirt Hilal Bedir Bedir Hilal kurê nabû û xuya dikê qey Hilal qey kawlo labotî bû jê hatî jî bû qey û qey Bedir jê tirsa got cihê wî bigirê cihê wî bigirê. Pê nexweş bû ji Bedir ji Hilalê lê. Nirxê Hilal nedigirt. Yanî mînak çawa carekê pevre çûbûne nêçîrê nêçîrê şixwe jê der dibêjin dibê wextê ku Bedir diçû nêçîrê diçû çiya şêra çiya şêra di wa daristanê Kurdistanê de. Wextê şêr girtiba çû ji nêçiya şêr bi şêr nedikuştin. Şêr bi destê xwe digirtin. Destê xwe digirtin. Divê wextê ku hilal pêre bû û şêr ji ber wara bû bi hilal beryayê xwe zekire şêr. Hilal şêr girt. Hilal şêr girt. Bi bêdê li Bedir nexweş hat. Bedir hat. Bêje Bedir gote kurê xwe got ma tu zanê ku şêrên hana carna weke kûçkana weke kûçkana yanî xwe ji wê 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 mêraniya îna bide erdê yanî ev şêrê te girtî şêrekî weke kûçke nexwerta nexwerta lewre tu tu mêranî nekiriya û xwe şêrek bû û Helal şêr girt jî û şêr kuşt jî. Lê wilo bavîna ew çîka ha gotî da. Gola şêr hene weke kûçka ne, weke hevdû ne. Qey tu xwe dikê mêrek çima te ev şêrê henê girtiya. Pişt re dîsa bi rengekî ew dûrî xwe kir. Lê ew dûrkirin dibê ku li xêra Hilal hatibê. Çi? Qey nedixwest ber çavî nabê, qey dixwest kursî jê bistêne, jê jê bistêne, rêveberî jê bistêne. Çû ew kira rêveberiyê devera Semxanê. Semxan jî dikeve ku dê de em karin bêjin me got ji xwe ev Kirmanşan Semxan dikeve avê navê de. Alî nêzîkî Kendavê ye Semxanê. Gelek dûr e yanî dûr danî dûr danî aliyê başûr danî. Kire mîrek mîrekê devera Semxanê ji aliyê xwe ve. Me me got dewleta xakayê destê wê nade ye ewî biryar da kurê xwe kira mîrekê wê dewletê û ev li bayê Hilal jî hat. Hilal bi vê yekê kêfxweş bû kêfxweş bû. Lê me got jî niha di axaftina xwe de dibê ku Hilal eşqî desthilatdarî bê, eşqî rêveberî bê, eşqî siyaset bê, eşqî dewlet bê, dixwaze li kar û xebata bike û dibê ku dijî bavê xwe jî carna rabê û dijî kiryarî wî jî rabê. Lewra bêje ev dûrbûn dikete neqaba wa de. Ev ziwabûn dikete neqaba wa de. Niha mînaka kadî Tirkiye jî Carekê waliyê Şehrezûrê ew jî girêdayî bû dewleta me ya Kurdistanî ve biya Hesnewê ve Hilal şerî wî nakir. Hilal şerî wî nakir gotinê da kurê madê kurê madê da bi erebî da jêdera dem xabin be ibn Madî yê waliyê bû kurê madê veje da dibê da war hez kaçir kurê madê Hilal şerî wî kir. Kurê bavê wîna Bedir du cara jê xwest gotî de got şerê wîna neka, şerê kurê madê neka. Û du name jê re rê kirin. Her di gotiye de lê mixabin wî biya bavê xwe nekir. Wî biya bavê xwe nekir û û şerê kurê madê kir û şer pêre kir û di şer de ser jî ket û kurê madê kuşt jî. Yani ev bê emriya bavê xwe kir. Wekî Tirkiyê jî Hilal karîbû heta radeyekê xelkê dûrî bavê xwe bikê. Serkirdeya dûrî bavê xwe bikê. Zilamê dûrî dûrî bikê. Yani bû milmilandineke ser desthilatdarê mixabin kur û bav. Heta gelek zilam û kesên nêzîkî Bedir hebû ewî karîbû bi pera, bi mal, yani bi bexşîşa bertîla bi çi rengî wajê wajê bikirê. Mixabin şerek di neqaba wa de hetka de çêbû li devera me Deynûrê. Dîsa Deynûr cihekî navdar e. Ev li cem Kermanşahê Deynûr li vê de şerek neqaba hertka de çêbû. Neqaba Bedir û neqaba Hilal de çêbû. Ji xwe me got Deynûr paytext e lê me got Hilal li vî milya şer li cem Deynûrê neqaba de çêbû. Di şer de Hilal ser ket. Artêşa bavê xweşkan. Û karî bi me got gelek ser leşkere bişênê alî xwe jî. Û bavê xwe girt jî. Bavê xwe girt jî. Lê wextê ku bavê xwe girt em li vê li vê li vê helwestê mêzênin got gote bavê xwe got tu hê mîrî Tu hê padîşahî ez serleşkerikim li cem te. Serleşkerikim li cem te. Bêje babî gotiye de go go kurê min nehêle kes dengê te vê gotinê bikin. Ji ber niha yê bi te re hatine got min bikujin. Û tu vê armanca we pêk nayênê û tu bimêne serleşker cem wê min û te her dika kujin xwe te jî xilasî xwe min jî xilas kin. Lê hema kurê min tu bimê tu bibe serok, serokê dewletê lê tenê li kerha samacê, kelha samacê bihêle ez xwe li wir bimênim ez temenê xwe yê mayî ez bi parastina Xwedê ez derbas bikim. Derbas bikim got biya wî nakir, biya wî kir û û keleh li Deynûrê daye de û ma tê de. Lê gelo ka ka ev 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 germbûna hinê ev ev çanda niqaba hatka de wê vê yekê dawî bê ka wê wê hilal wê wê mênê serokê dewletê û bavî bedrê tenê mênê hema ji parastina Xwedê tenê bike. Li vê derê belkî em bidine ber hevdû wek kat naçê serî lê ka wê sûncê kêş her dika bê. Ka bedrê ka bedrê kurê xwe qul bê û ka hilalê li bavê xwe qul bê. Mixabin Bedir li kurê xwe diqul bê di vê yekanê de. Bedir xwe digihêne hêza û derawana got desthilatdariyê ji kurê xwe bistînî. Ji ber çima ji Ebî Fethê Enas Ebî Fethê dewleta Enas Enas ew dewleta kamiya Kurdî ya Xuda eskê mêne wê êne wê najî rojekê. Ji Ebû Fethê Enas û ji kî jî ji Ebû Îsayê Şazî Mihemed yê Saad Abadê xwest ku şerê hilal bikin. Ev ji xwe ve hilal cih daye û gotiye tu tu mîrê min î û ez serleşkerim li cem te. Ev ji xwe ve wî gotiye hilal dengê te nekin te her dika ku jî yani aramî ke ji xwe ve peya dikey. Lê mixabin xwe gihanda ve her du hêzê hanê dijî kurê xwe. Yani çiqa em bêjin jêder pesnê Bedir vedin jî lê desthilatdarî mixabin hişbir e hişbir hişbir e yekî xira dikey. Yekî xira dikey. Berdilî giran bû kurê mênê serok û ew mênê parastina Xwedê tenê bikê. Lewra vêca xwe di bin re gihanda dewleta me ya Naziya Kurdî û xwe gihanda ew yê nama gotê Îsayê Ebû Îsayê Şazî yê Mihemed û û artêş dizî dijî wîna ava kirin û êrîşî wî kirin êrîşî wî kirin Li kîjan deverê? Devera Şabûrxwestê. Şabûrxwestê Xurem Abad e. Xurem Abad li ku de ye? Xurem Abad jî ev Şabûrxwest e. Xurem Abad e. Vê ew jî kevê Rojhilatê Kurdistanê ye. Şabûrxwest. Li vê derê şerê wî kir. Lê wilo jî Hilal karîbû Ebû Îsayê Şazî bişkêne û heta artêşa wê jî tune bike û heta wî wî bikuje jî û heta ew kuşt jî. Li vê derê dîsa Bedir wek ku macî gotî qey tu hinayî ne naşkê. Yê me yê serokê me Hota Heznewî yê goma got Ebû Necim Nasir Dîn û Dewla. Yê got Xelîfê Ebasî ev navê mezin pê vekirî. Dîsa dijî kurê xwe helwesteke dî kir. Bakira biha dewlê. Biha biha dewlê kê ê bohî ev vêje ev serokê dewletê yê got navcihayîna li Bexdayê ya. Û jê xwest got artêşekê rêkê ser kurî wî ser hilal ser û wî artêş rêkir jî û artêş hat heta ku de heta kinama gotî şabûr xwestê bajarê şabûrê yê goma got xurem abadê giha heta wê dê Hilal wî çaxî şêwra xwe gihandekê şêwirmend nexwe got ka ez çi bikim ka ez çi bikim şêwirmendî wî got de got got ev artêşa biha dewlê hatiye te tu nikarî artêşa biha dewlê gereke te xweradestî wî nakî xweradestî lê mixabin ewî biya wana nekir biya wana nekir û di bin baskê şevê re êrîşî artêşa Beha Dewlê kir. Lê wextê ku êrîş kir artêşa Beha Dewlê qey mezin bû qey giran bû bi ser ket bi ser ket. Digot qey ez ê karibim şerê na bikim helal lê şikest nûka şîreta wa şêwermendî hate bîrêna got çawa min biya wana nekir. Min biya wana nekir heta niha ez ez şikestim. Mixabin wextê got şikest ew li xwe vegereha. Serokê artêşa Beha Dewlê xwe gihandiyê de digote serokê artêşa Beha Dewlê navî Fixir Dewlê bê Fixir Dewlê bû. Ez nehatibûme şerê we. Ez nehatibûme şerê we. Yani piştî şikest nehatibû şerê. Lê pîlan xuyaya Fixir Dewlê zanîbû ku şer de hatiye kirin şikestiya. Lê wili jî gote Fexr Dewlê go min radestî bavê min neke. Ji ber ku piştî wê qa hewldana bavî na wiha xwenda wa artêşa sê artêş du hevdane bi ser de zanîbû ku bavî na wê derbeka mezlêxî gote Fexr Dewlê yê yê Beha Dewlê go min radestî bavê min neke û bila el cem we bim. Û ji ber vê yekê jî Fexr Dewlê çi kir? Ew na radestî bavê wî na nekir û piştî ku dever talan kirin û deverî dagir kirin ew anî avête zindanê de. Avête zindanê de lê deverê ku standin dane dest kê dane dest Bedir. Yani Bedir bû rêveberê herêma xwe ya yê deverên Kurdistanê ew deverên ku kurî tê de şikestî. Lê piştî ku Fixir Dewlê têra xwe mar û zêr û mewdan birin nûka deverê weke bijê bi vala radestî wî nakirin. Radestî Bedir kirin. Û me got Hilal avêtin zindanê de û lê Bedir Şehrezûr ji dêla wê yekê ve da Fixir Dewlê da Beha Dewlê da Beha Dewlê. Niha Hilal kete zindanê de. Û Bedir ma li ser rêveberiyê ma li ser rêveberiyê. Bi wî rengê ku niha me gotî dewlet qels û zeyîf. Kurê Bedir Tahir heye. Tahir kurê kurê Hilal, kurê Hilal. Kurê Hilal Tahir heye. Tahir piştî kete cihê bavê xwe de artêşa xwe jî kom kir. û karîbû ku bajarê Şehrezûrê ji Behadewlê vegerînê yanî rizgar bike. Ew jî xaleka barkêş bû. Ev dor 1400 na ev dor 404 koçiya. 404 koçî piştî Tahir hat kete cihê bavê xwe Hilal da û ew Şehrezûra ku Bedr dayî Behadewlê yê Boyî û Fexr Dewlê karîbû wê bajarê Şehrezûrê vegerênê rizgar bike di şera wana de. Di wê rengê de di wê rengê de em bêjin nebêjin sehwa Bedir qels bûbû milet xweşdorê hinekî dabû alîkî hêz û eşîr helwesta wîna nas kiribûn. Xuya ye ku bandora wê helwesta wîna di bara kurîna de lê bûbû, lê bûbû. Çima helwest jê hatin girtin û dostî wî jê dûr ketin. Heta giha radeyekê carekê di leşkergeha xwe de bû li serê girikekî ji eşîreke me ya kurdî Coskan, eşîra Coskan komek ji şervana êrîşî wî kir. Êrîşî kê kir? Êrîşî Bedir kir. Û Bedir hate kuştin. Di wê êrîşê de Urnûşî ber derê leşkergeha xwe, ber derê mieskerê xwe hate kuştin. Ser destê kê? Ser destê eşîreka me ya Kurd, komek ji eşîra me ya Kurd, eşîra Coskana. Coskana. Xuya ye ku helwestin jê hatibûne girtin. Yani wextê ku şerê kurê xwe dikir, sehwa wî jî û sehwa dewletê û sehwa mixabin helwestê xirab navna tewa Kurd çêbûn. Heta ku giha vê yekê ku îda wî bikujin xwe jê xilas bikin. Ber derê weka me gotî leşgergeha wîna kuştin û leşgergeh jî hate talankirin. Hate talankirin. Yani wilo jî dîsa wextê ku ho wa çopênê lê mixabin desthilatdarî wilo xiraba xiraba nav gelek dewleta da milata ser desthilatdariyê dê û ba pev ketina pev ketina. Dîsa jî me got wextê em jêdera divegerin jêder pesnê siyaseta Bedir divedin. Diplomasiya wî divedin, avadaniya wî ne, pêşxistina zanistiyê di dema wî na de mînak Mihemed Emîn Zekî Kurd û Kurdistan de behs dike me got dîsa ji xwe bêhtir girînendana zanista misilmanî Daîret el Maarif el Îslamiya ew ê wilo ana behsa hinekî reftar û kesayeta Bedir dikin û pesnê wî divedin. Pesnê wî vedin divê gelek kar û xebat kiriye. Ji we kar û xebata mînak dibê çavdêriya bazirgeha dikir, bazargeha, sûka, sûka dikir û li ser bihayê tişta dirawesta û komîte ava dikirin nedihiştin ku keysbazî, îhtîkar di wa sûka de ava bibê. Û li cem wîna benda wîna gihabû xalekê digot keysbazî îxanet e. Îhtîkar xiyanet e, îxanet e. Divê tişta heye ji milet re were peyakirin. Yanî guh da aliyê aborî û aliyê civakî wana. Wekî Tirkiyê jî wextê ku salna baran nehatibana yan teyrokê li tişt naxistibana Wilo wilo xemxwarê miletê xwe bû, xemxwarê civakê bû, cotara bû, ji dêla ziyanê li wa bû cana tişt dane wana li wa divegerandin, mûsim nehat ba alî wa dikir, yanî hê di dema xwe de, di dema beriya hezar salî de, 1010 sala de ev tiştê henî di nava Kurda de hebû. Yanî qerebû, tawîdkirin hebû li cem wîna. Li miletê xwe xwedî derdiket û mesela bacê wana ku mûsim neqenciba cana kêm dikir û nehatiba lêbûrîn dikir, efû dikir. Digo bacê gerewê wana nedin. Wekî Tirkê kargeh, karsazî ew na belav dikir, saziyê xêrxwaziyê dewletê ava dikirin. Ewî piştgiriya wa saziyê xêrxwaziyê dikir. Û milet ber bi xêrxwaziyê vetanî. Ew çanda li hevdû xwedî derkevin payat kir. Di dema wîna de bazirganî gelek xurt bû. Ev hemû dema Bedir de ya. Bazirganî xurt bû gelekî û pêş ketibû. Pîlaneke wê dî hebû belkî cîwaza temeyüze yanî belkî cem geleka nebê. Wextê ku rêkek li derekê vekiribana yani rêk rê fereh vekiribana niqaba bajara da filan bajar heta filan bajarî rêkek vekiribana li derekê ji cem wê riyê sûkek jî vekir. Sûkek jî vekir. Kirîn û firotin jî cem wê riyê peyat kirin. Çima diqene ew karmend û ew kesê di wê riyê de diqene ji wê sûkê Pêdiviyê xwe pêk bênin. Neçin ji dev neçine bajarna dî û rêya dûr wana bazara nekin diqin di cem wiha de bê nêzîkî wana bê. Yani heta weke bêjê xanî ji wara lê avad kirin. Gendelî an bên fesad gendelî gelekî şerê wê dikir. Nedihişt bela bibê. Yani hesabdarî bi xelkê re didît. Di dema wî de xwendin navendê perwerdê ev hemû sed û sê Bedir. Yani me got aliyê siyasetê mixabin niqaba wî kurê dewle bû. Lê aliyê civakî de aliyê perwerdê de perwerde dema wî nada belav bû. Perwerde dema wî de belav bû navend dibistan Bi tîpê me soran em bên soranî ne tîpê erebî. Peyat kir em bêjin nebêjin çanda misilmantiyê hedîs û Quran xêwna gelekî pêş dixistin lê felsefe felsefe hozanî felsefê demayî de gelekî pêş dikir pêş ket. Lêkolîn lêkolînên civakî zanyarên civakî dema wî de gelekî navdar bûn. Ji xwe em bêjin oldar Mela û ewna û şêx ewna jî demayî de misilmantî gelekî pêş dixistin. Nedihişt mixabin niha em di rewşekê de ne em dibînin gelek xirabî xirab hene zadat şewtêne. Cana hene qehra zadê heft şewtên car hene ka nexêrxwaz hene zadat şewt dema mûsim de û milet li hêviya vî mûsimê hene ya. Gelekî çavdêrî li vê yeka hat kir. Yekî gozadeyekî şewitan bana sezakî mezin didayê da. Û nexasim zemîndar iqtaî carna ji hevdu aciz dibûn. Zadê heft şewitandin. Serpêhatîkeka wê heye dîrok behsa çîrokeka wî nadike. Dibê hiş digo ew zemîndar Bi nirxê zad û genim bihisin. Bi nirxê nên bihisin, bi xatirê me zadê hevdu bişewtên. Çi kir? Dibê gelek zemîndarê herêma lev kom kirin li cem xwe û dibê firavîneke herî mezin ji wara çêkir. Bi goşt û bi xweşî û bi birinc û bi savêr bi çi rengê hay xwarinê. Û ew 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 kir weka ezîmetê. Ew tekî raxist. Hemû li ser kom kirin. Li ser rûniştin tiştek ji wê xwarinê ma kêm. Hemû mane li hêviyê. Nikarîbû xwarina xwe bixwin. Çi ma kêm jê xwarinê? Nan ma kêm. Ew zemîndar iqtaî ew ê melek hemû li ser rûniştin li hêviya nên kanan kanan kanan. Bilkî nava de hinek hebûn lo bi degel bûn. Serokê me firavîna dê me bênan di dê me. Xelkê xwarin daye mêvanê xwe bênan. Bije ew hat nava de sekinî gotarek ji wara da, xitabek ji wara da. Got min ji qestî nan ji wara neanî. Min di şêvê zanebûnê yek çawa zanê hevalê xwe bike pratîkê de bi kêmayiya wî bihisênê û pêdiviya tişta bihisênê. Got min nan ji qestî ji wara neanî. Me jî hûn zanin bi çiqas nirxê nên heye. Ev qa xwarina helpêşiya we ya hûn nikarin bixwin çima nan nîne. Yani hûn bêra vê kirî namin gon zadê hevdû sewitînin û gon nan qut bê. Ma nan ne ji wî zadiya. Bakir nên bênin. Nan anîn gon nanê xwe bixwin min ji xwedê vê îdeyek ji we zadeyekî bişewitînê. Genima bişewitînê. û îde bêhtir seza li wa dijwar kir li wa zêde kir. Yanî mînak ji çavdêriya wî ji guhdana wî na ji rizq û nanê milet re. Wilo piştgirî pêktanî. Wekî Tirkiyê dibê çîroka ya dî jî hebû. Bi carekê dimeşî dibê ji xwe me got li nav milet jî digera. Nav milet jî digera. Dibê xutê dimeşî meze goveyekî jar barek êzing yanî dar ji xwe re daristanê tavî piştayî naya. Hat got ew ê car çû pêşayî na di karwanî na da got lê sekinî. Xuya bû qey ew ê dî ka kar kir nehêlin got bila were bila were. Xêra çi bira te got ez ev jarê ha ez vê keda ha dikim û heta min çû ji xwe re dinan kirîn serleşkerekî te efserekî te hat hedûnanê min mistandin. Got ne xwe wilo got a. Got ma niha ez wî kesî ji te re bênim. Tê wî nas kê? Got a lê nas kim. Got geran got bir got ha ev bû. Wî nanê min mista. Got got ew yê serleşkerê xwe got de paya ba û paya hera daristanê komekdar bêne be bifroşe û bidem nan û nanî jê re bêne. Got yê serleşker got nan ez heqê nanî dimê de. Got na tê vê westandekê dixin tu keda xwe wî bihsê tabayî bihsê. Got neçar kir got çû wilo pêk anî. Ji xwe me got mesela zanistî jî zanebûnê jî hûn ji hinekî min daye ber hevdû nizanim zanyarêkî me heye alimekî me heye Deynûrî Deynûrî Deynûr ji xwe ji bajarê Deynûrê ye û dibêjin ew jî dîroka hîna di çerxê çarê koçî de ye. Yanî dikevê çerxê çarê koçî yê dewleta me ya Hesnewî wextê paytexta ew Deynûrî ye. Ew Deynûrî jî min dît weke berhemekî ji serkeftina me ya zanistî di Deynûrê dema miletê me Kurd de. Ew jî min xiste nav de. Û mesela karî bû heta pera jî pêk bênê. Û ji xwe me got kerha ser macê jî. Yanî hinek ji ji wa şûnwerê wî ji xwe ev berhemê Deynûrî ya ev nivîsana wî naya. Yani ve hatine nivîsandin Aron newa min lew bi erebiya bi erebiya ev ya berhemê Deynûriye yê pirtûka yîne ji me got ji berhemê çaksaziya Bedir Ebû Necim me got kelha sermaçê jî me got wî nû kiriya ya bavkê me Sasanî û ji xwe me got demayî de Pere jî pere jî bûn, perê misilmantî bû, ji Xwedê pê ve Xweda nîne. Ya min Bedir bin Hesnewê. Bedir ev ev dema perê dema Bedir de ne. Yani Bedir kesekî wilo eşqî şehristanî bû û me got hingî li pêşiya kongehê leşkergehê me got komek ji Kesê me yê eşîra me ya Coskanî ew kuştin. Piştî Bedir Tahirê kurê Hilal hate ser desthilatdariyê. Ewî jî xwest ku dewleta xwe biparêzê û ew jî kete gelek şeran de. Li mixabin di şerê Hemezanê de di şerê bi Fexir Dewle re ê bo Hîra hate hate girtin û me got hingî beriya êna Bedir jî hatibû girtin. Bedir jî dîsa vegere hal desthilatdariyê lê Bedir jî berdewam nekir. Piştî nana Hilal ne Bedir. Hilal hat. Ew jî ji zindanê hate berdan, berdewam nekir. Li ber ku piştî Bedir dewlet qels û zeîf bû û Tahir jî hate girtin. Ew jî kete zindanê de. Lê mixabin desthilatdariya wî ne jî berdewam nekir. Piştî Tahir Yê dawî em karin bêjin ji dewleta me ya Hesnewî kî ye? Salimê kurê Deysem e. Salimê kurê Deysem. Deysemê ce kî ye? Deysem kurê Xanimê kurê Hesnewî ye. Yê. Na birayê Hesnewê ye. Kurê Hisên e. Kurê Hisên birayê Hesnewê ye. Ev dawiya wê bû hat li ser desthilatdarê lê mixabin di dema wîna de dewlet bû bû du parçe. Parçek kete destê dewleta me ya Nazî de ew ji xwe daske rojek em ê behsayê bikin û parçeyê Tirkiyê jî devera Kasanê bû. Ew devera Kasanê em karin bêjin sengerê yekemîn bû yê mayî bi tena xwe mayî ji dewleta me ya Hesnewê. Ew ê sengerê jî di dema Biveyhiyê de berdewam nekir û dewleta Hesnewî 416 406 koçî bi dawî bû dibê dor 1015 zayînî. Yanî wê wê yekê piştî qelisbûna dewletê bi çûna Bedir dewlet jî nema karîbû berdewam bê û bi dawî bû. Bîner û guhdarên Rojava TV li vê qonaxê em gihana dawiya xeleka xwe ya 26ê heta xelekeke nû hûn mêrin di xêr û xweşiyê de.